هرنفيش دولة مياوية ولا تشاوري بندوالي ميا هرنفيش دولة مياوية ولا تشاوري بندوالي ميا يشكلوا جيران أمد غادم خبر مجال ديوان ضايري كاولات يشكلوا جيران أمد غادم خبر مجال ديوان ضايري كاولات دلي مشغولة ورشفو ياسن والله وجورين همسن دلي مشغولة ورشفو ياسن والله كتورين همسن هرنفيش دولة مياوية ولا تشاوري بندوالي ميا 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 دنگ باورم دنگی دا پرسکرک هیا دنگ هیا بله نهایه بله بشین. تمام ایوار باش دم باش بینرین هیجا هم بخیر هاتن تنبورا میترای اف دمک دور و دریجک و هم دیگر هم نبو من برنامه چینت کر مخابنه که لی ام دیسا دیگر هفن و بمجارکی گلک گرنگ لگورمن و دوید جبو همو کردستانی را گرنگ ببه ام دیگر هفن و دو میوانی من گلک هیجا هنن که دو خوشکل من هیجا کو اندام پلاتفورما جوانین سر بخوا ام سلاوه کی بدون وان و ما بسترانه کی گلک خوش دست بکر براستی کو گواز گوداری بسترانه تکیم از تچم دیسا زارک پونا خواه گوا کمی دنگش وان پرول جاره یکم بهیست و سادیسا از کل جانی بوم بخیر هات آسمین خان بخیر هات اوین خان هم بخیر هات نه برنامه من تبورا میتای مالی وقت سپاس دارم خیلی دا گلک. بیست گلکس فاست کن پیشیا که هم دست به هفیوین بکن پرسه من بکن استخوازم بیشم که میوانی مجید کارن پرسان بکن ایجا از ایج هفکاری خواه هیجا اوزان آلیکاری بخوازم گاوا که پرسک چه بو بلا بین سر اکرانی دا که همجی ببینن وقت بله چالاکی وانی گلک مازن هیا کو بالا من گلکشان از وقت باکوری راستی من تشتکی وها هیچ حتی نه ندید یکو وسط چالاکیه که به سر حشکی سر هلدانی هولدانی من هیچ ندید یه لورا از پیشی به سون دوا دست ببکم سون به ناو خدای کردستانه از جنها و پیدا لکردستانه ده همو قادن جیانه دا به کردی باخفم حتی همو ملت کرد لولات خواه ده همو قادن جیانه دا
bi zimanê xwe biaxife ez ê di vî şîna xwe da berdewam bim, ez ê berdewam bim, ez ê berdewam bim. بله Belê. Rastî jî dîsa jî xêratin bikim ji bo we. Îca pêşî dixwazim wisa pirsekî bi giştî bikim ji bo we her dikan ku hinekî behsa xwe bikin li ku dijîn û çi karê dikin heta ku we xwestî jiyana xwe bi taybetî. Asmî xan em bi te dest pê bikin fer. بله سپاس سیده از خوازم سپاسیت و افکار انت بکن جبو بی درفته و تماشاوان نرا سلام خواهی گرم دشینم از جباجار ارزرومه اندزیارم ها کارگه کتایبت دا دخبتم yani وصف Belê. Baş e evîn xan? بله از جی سپاسدارم ji bo vê derfeta we û ya çarpên medyayê bi rastî ji bo me yani zev gêrhatiya programên we bernameyên we maliya ve ez ji evîn azad ez bi xwe ji Erzurumê me vê gavê li Amedê dijîm min jî beşa civaknasî di beşa civaknasî de master qedandiye vê gavê li malê me keçikek me heye telbê wî dikim yani bi wî Zînê. dikim Zînê me silav da zînê jî belê. Belê. Yani Temen ay dirêj be. Fermo. sağ wî maliya ve yani xebatên platformê birêve dibin vê gavê qis. Belê. Sondaj jiyana ve Kurdî. Belê. Evîn xan ez dixwazim yekem pirsê ji te bikim. Kerem. Çima sedema sonda Kurdî. Çima sonda Kurdî. Ya sedem. Sedema sonda Kurdî. Belê. Belê yani tişta ku derkete ber yani derkete pêş civakê tenê encamekî encam bû derkete pêşiya we beriya yani di paşxana wê encamê de xebatekî dûr û dirêj heye ev 6 sal e emekî platforma ciwanên serbixwe xebatên xwe bi rêk û pêk bi rêve dibin emek platforma ciwanên serbixwe me got em xwe li ser hinek têgehan û li ser metodekî me bingeha xwe danîtiye xebatên xwe li ser van esasan me danîtiye ev çin in me got wekî sê xalên bingehîn li ba me em xwe wek platformek tewhîdî niştimanperwerî û mirovdostî pênaset bin yani teoriya me li ser van sê esasan hatiye sazkirin û wek metod jî em berxwedana pasîv hildibijêrin û li ser vê metodê em xebatên xwe birêve dibin li dor vê metoda me jî çalakiya me ya destpêkê ya yekem sonda jiyana bi Kurdî bû helbet son yani tişta ku me kiriye çalakiya ku me li dar xist tenê ne ew tiştek ku em rabin li ber medyayê bayekî demkî tiştekî bi vî rengî bikin û tişta xwe bidin herin tiştekî bi vî rengî nine sonda jiyana bi Kurdî tê wateya wê tiştê ku em bi tevahî sîstema jenosîdal red dikin û sîstemekî Kurdistanî ava dikin yani bi sonda jiyana bi Kurdî jiyanekî alternatîv li hemberê sîstema jenosîdal ava dikin ev jiyan bi tevahî li ser zimanê Kurdî ancak dikare xwe saz bike yani neteweyekî ancak bi zimanê xwe dikare xwe ji nû ve zindî bike dîsa dikare ji nû ve bi zimanê xwe netewa xwe zindî bike ji ber girîngiya vê yekê ziman li ba me têbîniyekî bingehîn e
اساسه لسر وی اساسه ام خباتن خو بريفه دبن همو برنامه مجي خباتن مجي و جيانا مجي تنه بكرديه لهلبت ابناي معنی کو ام پلاتفورمک زمانینه ام وی یکی دایم دست نشان دکن ام دبیجن ام پلاتفورمک سیاسینه زمان جبو me esase bingehe لخباتن me cur bicurun باقی sosyolojik, siyasi, diroki em çarali nirxandinekî dikin û çareseriyekî didine ber milletê xwe em vê çareseriyê jî di jiyana xwe de pratize dikin û pêşkêşê milletê xwe dikin. Sonda jiyana bi Kurdî jî pratîka me ye pêşkêşiya me ye ku em bi jiyana xwe vî pratîkê pêşkêşî civakê dikin em dibêjin em vî yekî pratize dikin kerem kin hûn jî bi vî pratîkê derkevin qadê da ku em bikaribin vî sîstemê neçar bihêlin. Çimkî îro em ancak karin bi zimanê xwe vê sîstemê neçar bêlin. Çimkî em bala xwe wexta ku didine civakê civak em bala xwe didine sîstema jenosîdal sîstem bi zimanê xwe ketiye her qadê jiyanê li Kurdistanê. Di hemû waran da tenê bi zimanê xwe dijî. Yani li dibistanan, li kolanan, li bazaran îro mesela zimanê Kurdî li bazarê naybikaran mesela ez niha li Amedê dijîm li Amedê zimanê serdest îro bi Tirkiye. Em nikarin li kolanan, li qadan, li her derê bi rehetî Kurdî bibîsin. Yani em vî yekê ji holê rakirine êdî. Redkirina vê zimanê tê wê manê ku divê tu di hemû waran da têkoşînekî birêve bibî. Ji ber wî yani sondekî bi rastî zehmetî wî jî zefin lê bi kurtasî ez dikarim bibêjim wateya sonda jiyana bi Kurdî ji bo Kurdan û ji bo Kurdistanê û ji bo me ev e yani. gelek baş femkir gotnê te min hinek tiştan heye ku ez ê te vegerim dîsa lê dixwazim ji Asmînxan bipirsim hûn di vî xebatê de di vî platformê de di vî heyetê de çend kesin? Benê spasiya te dikim. Niha arast dema me dest pê kir em 15-20 kes bûn. Xebatekî dûr dema beriya 6 salan em 15-20 me 15-20 kesî dest pê kir teqrîben. Di encama xebatekî dûr û dirêj da em hêdî mezin bûn. Hêdî anha li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê li Rojhilat û Başûrê Kurdistanê hevalên me hene. Di heman demê da li gelek bajarên Tirkiyeyê hevalên me hene, li Avrupayê hevalên me hene, li Amerîkayê, li Kanadayê hevalên me hene. Yani êdî rêxistina me berbelav bîye em bi taybetî em bi rêya komên xwendinê xwe digihîjinin civaka xwe digihîjin ciwan xwe em wan gazî dikin em dibêjin werin em bi hev re li ser pirsgirêka welatê xwe pirsgirêka milletê xwe bi awayî fikrî û felsefî li ser hizir bikin ka çareserî çi ye em ê çawa bigihîjinin encamê em ê çawa ji bindestiyê xilas bibin li ser vê yekê yani îro êdî rêxistinekî berbelav e lê ez tam nikarim bêjim yani hejmara me ev base çimkî gelekî bajaran endamên me jî hene û dildarên me jî hene kesên hin kesene xwe yani qe eleqeya bi me re tune be jî me nedîtibin jî xwe dildarên TCS'yê platforma ciwanên serhifat hesibînin ev jî nîşan dide ku elhamdülillah em rêxistinekê netewîyînê dî
İnşallah Xwedê serkeftinê bike para me. Ez jî hêvî darim ji bo para me hemû Kurdan lê te got ku hevalên wan li dervê welat jî heye li Ewropayê yani ew bi çi awayî alîkarî dikin? Belê li Ewropayê jî hevalên me hene. Niha li Kanadayê hevalên me hene. Li gelekî welatên Ewropayê hevalên me hene. Yani bi awayî yani ew jî ji me ne yani yani têkiliya me her tim bi hev re heye û yani ji xwe endamên me ne. Endamên platforma Vesta min ev e gava ku çalakî çêdibin li Bakurê hûn beşdar dibin. Wek çalakiyê çawa Kurdên derveyê welat piştgirî li we dike? Mebesta min ew bû. Yani tenê ev e ku wek we difikirin û piştgirî bi wî awayî dikin. Ez wisa fehm dikim. Na yani erê yên wisa jî hene lê bi xwe yên endamên me li wê derê hene kêm bin jî lê yani ez niha dikarim yani qasê 10 welatan bijimêrim hevalên me hene û ew jî dema em çalakiyê xwe dikin her tim destek didin me. Helbet ev rêxistineke nû ye yani nû sayî dibe çünkü 6 sal demekî gine ji bo rêxistinekê. Hê rêyê ku em ê biçin hene yani ji ber vê yekê ez vêga xwast bêjim. Belê. Tê geştim gelek spas. Pirsa min ê din jî ji bo evîn xan bû ku ev rêxistin kengê çêbû, çawa çêbû, çima çêbû li Asmîn Xan bersîv da ku 6 sal berî dest pê kir lê ez vîya bipirsim çima? Çawa hîn we biryar da we hev li kû dît we çawa kir dest pêkê da? Ben Maliye Ağa. Hevalên me PCS yên destpêkê em her yek ya rast ji ciyên cuda hatin. Yani li egleb em xwendekarên zanîngehê bûn û em li zanîngehê gihîştin hevdû. Yani paşxaneya her hevalekî me cuda bû. Yani hem duwarê em bêjin malbatî da hem duwarê siyasî da paşxaneyên cuda bûn. Lê tişta ku me hanî te ba hev tiştekî hebû. Ew jî me xwe di tu ciyekî de nedidît. Yani tişta ku me dixwest, tişta ku me ji bo civaka xwe xeyal dikir, bersiva wan xeyalên me, bersiva wan daxwazên me li tu derê nedidîta. Em di nava lêgerinan de bûn, yani em gelek komedyan jî, partiyan jî, rêxistinên di nava Kurdan da jî li gelek deveran em bêjin me wan nas kiriye, dîtiye, haya me ji hevdû çêbûye bawayekê lê daxwaza di dilê me de yani tam bersiva wan daxwazan nehatiye dayîn. Ji ber van sedeman jî û me didîta yani me xwendinên xwe jî digel van daxwazan dikira wexta ku me dixwenda yani me tehlîlên xwe dikir me didîta ku valahiya li Kurdistanê tiştek dine, bersivên ku tu tên dayîn tiştek dine û bersiv ji van pirsgirêkan re naydayîn, bersiv ji van daxwazan re naydayîn. Yani divê ev valahî, ev kurahî yani bayekî were tijîkirin. Ev tiştê ku me hanî te ba hev destpêkê de ev bû. Helbet piştê ku em hatine ba hev jî yani ji ber ku em her yek ji paşxaneyên cuda hatin yani me nîqaşên zev hûr û kur di navbera xwe de kiriye. Em çi bikin, çi nekin yani rêbaza ku me daye pêşiya xwe jî wisa di destpêkê de helbet derneket holê yani di encama nîqaşên hûr û kur da dûr û dirêj de derkete holê yani ev tiştekî girîng e em bi wan em bi hevalên xwe re bi vî we em hemhal bûn yani em li ba hevman em rûniştin rabûn nîqaş kirin ji sibê hetayî were jî were heta sibê bi van rojên bi vî rengî yani derbas bûn digel van ji me helbet zanîngehê xwe qedan û bayekî rêxistî êdî me got divê em dewam bikin û bayekî rêxistî me 6 sal berê dewam kir yani beriya 6 salan me hebûn nas dikira beriya 6 salan ev nîqaşên me hebûn
باوکی ریخستی ما بریار دا کو ام ایدی دست به خباتی کی سیاسی بکن ل کردستان دست به کاوی 6 ساله و جا پشت 6 سالان ایدی ما ریبازا ما و ام بیشن تئوری ما گاو بگاو ایدی دجی خدا رونشتن یعنی ایدی دريدا چه بو ام دبیجن یعنی کلاندنه کی چه بو دماغ مدا و ام بیجن ام به هفرا فجیان تئوریا مج به مرا فجیا بیا وای مدست به خباتن فکر دست بیکی مدست یعنی دمالان دا مالن خانده کارن مالن مبخواه بون ما به خواندنان دست بید کرد مثلا تحلیلین مهبون باشه گاو بگاو اف زیده بو وان تحلیلان ادیم گیشتن باجارندن حوالین زنینگه هینیندن ما خواندنین خواه یعنی کومن خواندنان وکر دوان کومن خواندنان دایم گیشتن جوانان یعنی ما خواست بر دایم خشمندی کی تئوریک آوا بکن دست بیکی چونکه براستی جی گل کو خشمندی تو نبت تو نکاری با کی ریخستی و به شوازه کی به وی رنگی در کبی هولی افتشته کی زاف گرینگه جبر به یعنی به پاشخانه کی به وی رنگی ما دست بکر و هاتنه بیاستن بله gelek پیروز براستیش خو ما به دیمن جدایشان کو حولین و یعنی مصاب چکی به چاهین دکن ناف در کولانان کو آگاهی بدن بارم لآمده ناسا این بله هم ناون دامل آمده چه آسمین خانج دست نشان کرد gelek حوالن ما یعنی دورن جدا هنن لأوروبا یعنی کسی پشکریا مدکین جی باکی امبیجن ایرو مثلا هوی هزا مدیای هند زانن یعنی به هزا مدیای و امبیجن باکی me motive diktin evji jivir da li dur luan deran jem dixwazin yani باکی organize kiri bixebitin ve gavej ber ku hinek jwan ambijin henu çune hinek jwan salek beri çune helbet adaptasyona ve derece zahmet yani ve gav hinek zahmeti wan jehenen les beroje az hevidarım hemen bernameyin hinek bişewazeki cüda li gor sosyolojiya wan welatan jî ve برنامه جور به جور لأوروپا جیل دورندن جی ده هبن yani. بله منزانن من وزان ما فيديو آماده کریه دیگر هب او گاوا که هند سون دخون کاوی امی بین سر اکران وزان از دو نکارا پی کردستان ده همه واره جوه ده بزمان خوب سیب کرد از دو نکارا پی کردستان ده همه واران جوه ده به کردی قصیب کرد از دو نکارا پی کردستان ده همه واران جوه ده به کردی قصیب کرد حتی همه ملت کرد ولات خود بزوان خود قصیب کرد از نه مجادله خوره دوام بکره از نه مجادله خوره دوام بکره از نه مجادله خوره دوام بکره سوم بناو خدای کردستانه سوم بناو خدای کردستانه سوم بناو خدای کردستانه از جنها و پیدا لکردستانه ده همو قادن جیانه ده به کردی قصه بکم از جنها و پیدا لکردستانه ده همو قادن جیانه ده به کردی مجول ببم از جنها و پیدا لکردستانه ده همو قادن جیانه ده به کردی باخبم حتی همو ملت کرد لولات خواه ده همو قادن جیانه ده به کردی باخوه از دوی تکوشان خدا بردوام بم از بردوام بم از بردوام بم بله ما هناك اندامین و بیز یک آسمین خان بو یک جی خورتکمک کو به دملکی سونده خواهر خوازم دبک و صبر سکی بیواته بله دیسا جشت خوازم بپرسم سونده خواه چما سه جاران دخینه اک پرسامش بو آسمین خان
بله ev tiştekî asıkva da örfiye yani sê cure sond hene sonda lav, sonda xamus û sonda münakide yani sonda lav tu tiştekî em bêjin tu yekî bibînî yan jî tiştekî bibînî tu bêjî bi xwedê min viya dît eva dibe sonda lav tu dereva son bixwî bi zanebûn ev jî dibe sonda xamus sonda ku me xwariye jî ev jî dibe sonda münakide yani ev çiye tu soz didî hem ber însanan hem ber yani jî soz didî xwe dibêjî ez ê ji vir şûnda bi vî awayî tevgerim ez ê ji vir û pê de bi Kurdî biaxivim li her deverê li her qada jiyanê yani sonda me jî bi vî awayî yani çima sê cara son dixwin ew jî tiştekî urfê ye yani sê cara son dixwin ku ez bira diyar bibe ku ez sondekî wekî sonda ku min got ya sêyemîn min xwariye sonda münakide yani ez son didim teqez ez ê di hemû qadên jiyanê de bi Kurdî biaxivim. بله gelek spas. Başa evîn xan ez tiştekî hoş te bipirsim. Gelo ew ku hûn qal dikin ku we 6 sal berê wisa ji ber ku we hev zanîngehê nas kir û we dest pê kir we xwest ku hîn tiştekî wisa bikin. Yani kesekî din heye ku piştgiriyê we dike em we bêjin wek sazî wek partî yan hûn xwe piştgiriyên hev dikin. Yani şwe destnîşan kir yani bi taybetî yani em wekî ciwanên zanîngehê bûn em hatine bahev duî pêvajoyê de yani em li piştgiriya tu kesekî nebûn me got yekser divê em bi xwe rabin tiştek bikin. Yani ger bi piştgiriya û bi yani bi piştgiriya hinek kesan be yani jî bi piştgiriya hinek partiyan be tu hinek mecburê wan dibînî hinek mahkûmê wan dibînî ku li gor wan tevbigerî. Lê ya platforma ciwanên serbixwe ji xwe navê me jî ji wir tê yani ji ber ku em bi rastî jî serbixwe ne eleqa me bi tu partî û tu rêxistinekî tune ji ber wî ji me vî navê jî li xwe danît helbet yani kesên ku em nas dikin bi ser hevdî de diçin tên henin yani yên partiyên cuda henin hurmeta me ji teman re yani ji partiyên Kurdistanî re henin em hevdû nas dikin lê em bêgavê ne em bang li wan dikin ne ew bang li me dikin çimkî ew jî dizanin vê yekê yani em rêxistinekê bi rastî jî serbixwe û bawekî باکی عصبی ام تفدیگرن یعنی عصبیتی که در نوامه دا پیدا بیه لگروی عصبیت ام تفدیگرن لسبروجه یعنی دی مثلا جبو شرط و مرجن سیاست کردان دی بچای به هلبت ام نزان بگاوی سبروجه یعنی گر امر نوی آسته کو ایدی خاطبن مرحله کی کو جبو برجواندین کرد کردستان ام بکار من تشتک بکن داخواز ورن جبو پشتگیری و هفگرتنه یم رخصتین کردستانی یعنی جبو مخالکی گرینگه yani siyasiyin Kurdistani em dikarin gel hevdû bimeşin hinek piştan bikin lê bayekî serbixwe yani em vê gavê eleqa me tu bi tu rêxistina partiyê Belê. Başa Asmîn Xan em dedî mijara me li ser zimanê Kurdî ye û hewlên we jî û sonda we jî lê başa serlêdan û hewldanên we ji bo em bêjin fêrmî ku fêrbûna zimanê Kurdî hene Yani tu di asta devletê de dipirsî eger na serîlêdanek me yê wekî platforma ciwanên serbixwe tune ye em ji kesî re jî nabêjin neçin serîlê nedin yani kî diçe serîlê dide kî dixwaze di nava dewleta Tirk da zimanê Kurdî bibe zimanê fermî dikare bike em dijehetiya vê jî nakin lê em bixwe jî ji dewletê daxwaz nakin yani em nabêjin zimanê me bike
زمانی فرمی یعنی وکی کو اموان دخن آستک مشروع یعنی شو اموان مشروع نابینن لولات خواه ام وکی داگر کرده بینن ام دبیجن اون لوی داره مشروع نینن جبر به یکی ام جوان ناخوازن زمانی خواه ام بخواه زمانی خواه ده جیان خواه ده دکن زمانی فرمی یعنی ده همو قادر جیانی ده او چاقتی سا پرسک من درکت جبر کو اف کو هون دبیجن امه به هر قاده دا آسته دا جیان خواه به کردی بکن هون نابیجن تنه جیان خواه تایبتی هون دبیجن هر قاده دا yani او کوین کار دکن جه کوین او جی تشتکی وصایا کوین داخوازیه که نکو داخوازی لی هون سرحشکیه که مازن دکن هون بیجن همه کردی باخفن او جی داخوازیه که داگر کرن وصانا بینن ev daxwaziyekî ji dagirkeran nîne ev hewldaneke netewî ye yani em dibêjin ev der ada me ye ev der welatê me ye li her derê em ê bi zimanê xwe biaxivin hûn dagirkerin em zimanê me li vê derê dibe zimanê fermî ji ber vê yekê me di sonda xwe de me gotiye li Kurdistanê em ê bi Kurdî biaxivin hemû qadên jiyanê de ji ber vê yekê nizanim Evet. bû ber yan na بله بله من تگهشت که مبس چیه لی تشتکی واجی بپرسم آسمین خان جبر کو گریدای هفن پیوندی و دیگل سازین دن هیا یعنی وک حس کرد و زانکوی کو باشا کردی ام بیجن دخوینن و ماموستین کو برنامه کردی و کامپانیین جبو کو زمان کردی چیتکی لبا کرده چید بن براستی او جی لگور خود حولین خود دکن پیوندی و دیگل وان هیان هند خوازن بوارا پیوندی داینن wekî sazmanî dipirsî di warê sazmanî de tu peywendiyek me bi wan re tune ye erê wan nas dikin yanî peywendiyek me dostane heye lê tenê di vê asê de ye yanî em hev dibînin carinan sohbet dikin yanî tenê ew qas yanî di warê sazmanî de tu peywendiyek me bi tu saziyê re bi tu dezgehê re tune ye تگهشت هون خوازن تنه لگور خواه کار دکن تگهشت اوین خان Kerem. باشا دادی دیسا از دوباره بکم جبو کو گریدایا سوندا ویا هون کار دکن لور نوسا آسمین خان جی اوین خان جی اندامین دن جی بله yani hevjine min dixevit de yani li vir ez jî yani vî gavê li derve naxebtim lê dima da yani xebatên min henin yani me besta min ew e ku endamên platforma ciwanî serbixwe ku kar dikin an diçin dibistanê li her cê ew kesên ku derî li Amedê Türk jî henin yani ciyê fermî da jî hîn bi Kurdî diaxivin ha vê gavê Belê ez wiha bêjim yani beriya sondê me salekî berê me mala xwe bar kir em hatine Diyarbekirê û hevalên me din jî hinek ji wan li vir bûn hinek ji wan jî hatin vir me got em ê li vir bin me wisa biryar da yanî tiştê ku em hatin heta sondê jî ji xwe tişta ku me li serê sond xwe me piratîze kir yani salekî ev saleke li Kurdistanê em hema li her derê Kurdî xeber didin di vî pêvajoyê de em têkiliya me ji ber ku mesela me mal bar kir em hatin em çûne nüfusê em çûne nexweşxaneyê qeydên me em bêjin fermî çê dibûn her wisa tiştên teknîkî çê dibûn ji bo vana tev têkiliyekê fermî hewce dikire ji bo van em çûne cê nûsa yani hê ku me ji xwe son nexwarbû jî me vê yekî piratîze kir pêk danî ew cê ku em diçûn cê fermî jî bûna
مدرسة بكردي خبر دا برتكين جور بجور هلبت هبون يعني هم تكرم جر فرسورم كرم سرباخ ونجي ليه جيا خو نداتن خواره يعني ام دچنا جی کی فرمی مثلا دچنا نفوسه لوی درکی مب کردی خبر داده وجبر گوتن یعنی با ترکی خبر ده مگه گوتن با ترکی خبر ندادم یعنی دیگر سونتونه بوجی و جا پشت سونده ایدی زیده تر تندو توجی چیه و یعنی بود سوای ایدی هم جیخو ناینه خاره و نها پشت سونده جی بریا سونده جی هوالین مین لور کار دکن همین ام بخواجی یعنی کار دکن دکانه کی حوالی مهیه مثلا لآمده اشخورا دکان بکرن جبر کو سونخوارنا جیانا بکردی دیوی واته کو دویتو همو دامو دزگهین خباتن دنوا دامو دزگهین دولت دا جرات بکی اش بوی جد دویتو آلترناتیفان بکاری به آوا بکی دواری آبوریتا گر آلترناتیفه کی تونه به تو محکوم سیستمی دبینی باوی کی ماجي هاودا كوين بخوي يعني جي خبر بكم هوالين مهنك جوان كارين يعني درفت نوان چيكو شخورا کارگیهن küçük vektirin. Mesela ki dikana şalu şepik yani cilbergin Kurdi embejin. Dikana xuda her dem mesela Kurdi haber dedin. Kesin kuvarın Türk jibin, polis jibin farkına ki yani dert kevin kolana vaqta dimeşin polis van dizverine jbuan ra haberdin yani serpihatiyen havalen menin ev hatine pratize kirin yani hatine tecrübe kirin. وقتا که با که نورمال شوی دنوا کلان دا دیگرن پلیس وان دزبرن ناسنامه جوان دپرسه شوی میوی سرپیاتی پروژه دروج بریم سر رو پلا خونه گشتی جی بلاف کرد یا تنه یک نمونه کی بو یعنی پلیس وان دزبرند مثلا به کردی برسبدن حتی وان جی تی درخستن که ام او کسین که لمیدان سون خاربون او کسین بالا وان کشن شوی شهدرا گوتن یعنی لبا هوالینه گوتن او kesin ki son farını alın. Beriyavuji yani vaqta ku dupursin me bitoy bertin ne dedem. Jmera canna dibejin yani Türkiye haber bitin hem dibejin hem haber nadın. Nikarim tiştek bitin yani nikarim tiştek bibejin. Ne çardı minin yani metoda berxadana pasif jihne juya aliye da brasti ji zav bikir hati başı. Kesin hem berete ne çardı hele yani metoda ki o sayıkı tu hem kurdbuna xud diji hem jil hem bere bir helvasta temi karım tutuştaki bitin. Bawa ki ne çardı minin. Ha em devletin nastıkın yani da asla davyu da vaqta ku ditin ku ne çarman evet tiştiniz zav cidal tiştiniz zav xarab jidi bitim. Meşgul van tişana tevdaya berçavi koyam ji her tiştiraja amadene u çijdi be beraber be em dibejin em jiya xwe naynin xwarê hatta ku hemû milletê Kurdî xeber bidin em ê li ser sonda xwe bin em ê bi vîyoyê têkoşin. في راستی فیروزه گلک فیروزه یعنی از وقتی گویی از وقت کردکی باکوری در از باکوریش خواهد مدنی اری از جی وصا مالکی دا جیان کو به ترکی قدخه بو لیدر و هر به ترکی بو وصا بو پر بالکشم سال 2023 دان کو از وقت کردکی در و ولات چیز دستم دادی از پیشگیری بی که مجبور از نخواش زمانی کردی من نخواش ولات خواهم نخواش کردواری من جار گاوا هیویدارم کو اوسا پیش بچه کو گاوا استم ولات کو یک جمرا نبیجه تو چما ترکی نزانی هیویدارم بوسا ببیدی گاوا استم دیار بکری آمده کو از کردی داخم از بیجم خالو اف چنده نظام ترکی دی بیجه از بیجم خالو کردی ولی مدنی رد بیجه هیویدارم که او روش بینی دی وصا پولیس نظام ترکین کلور دجینی دی بیجن ام ایدی مجبورن زمانی وان فیر بودن هیویدارم آرمانجه و او ببه هیویدارم اوه yani buradan bir direş girip rasti li vaktin asmin ne disa evin eşte bipırsim dedime ahaft ka çavaçı li mejin devduri var yani reaksiyonin pertekin devduri var çay vak malbati yani mejin havalin ve hogirin ve jibili havalin ve ne endami platformi vaktin یه مالبات مفهوم شخصی بله
بله یعنی وقتا که ام هاتم چاوم گوت یعنی جیانا زمان سردست لآمده جی و ابن بجن آمد یعنی پایتخت کردستانه جیک وکی ام پایتخت بناسه بکن زمان سردست ترکیه لهر دره بکو ترکیه خبردان جنارین ما مثلا هنگ جوان زازان هنگ جوان کرمانجن وقتا جن yani hevjine hevdu yek juan kurmancı yek juan zaza be mesela egleb zamanı wan Türkiye de nava malê da zarokên wan tev bi Tirkî xeber didin li kolanan li bazarê disem diçine mesela tev mesela bi Tirkî tê xeber dan tu bayekî normal ser catê bi rêve diçî di meşê dîsa tu dibînî ku yên dora te tev bi Tirkî xeber didin yani jiyanekî bi rastî jî êdî hatiye astekî wisa ku tu firqa Diyarbekir û Stenbolê êdî nakî yani لإستانبول يجي جانا يك حافظ مثلا كردوسا تلفونه يعني بهذرة كردي خبر دادن إيدي أصلا دياربكر يجي وصابيه يعني تحيل بكن إيدي هاتي شاست يعني راشا كردستاني وهلبت همشنا يعني باجر جداجي يعني بيسراش بيا واي بي أغلب يعني دنوا جيانا كيوسا ده هلبت جيانا ما شخصي جديسا بيا واي تيكوشنا بفان همو ام بیژن ببی زمانی را یعنی افتی کوشن هاتی نوا مالا میجی مثلا جینارا من تی مالا من بزاروکین خورا از بیژم ترکی تونیه زاروکی از دقیقه ساعت مثلا هشیاری دیدم مثلا که چیکار من هیات بیژم برا ترکی خبر نده و ترکی فهم ناکیم برا ترکی خبر نادم دست پی که بی هلوستا می اوست هنک عجیب دیدن شاش تمانیم yani çava nefas de Kurdi dar rejden canaj mat bije pade zafam nakim wan çavanın insanın çavanın yani edi tişta ku deve li Kurdistanê ütopik were dîtin axaftina Tirkiye û malbatên Tirkiye axivin lê mixabin îro em hatine astekî wisa ku em malbatekî Kurdî axîv û ji helwesta xwe nayxwarê insanên wisa ütopik dixîn insanên wisa zav cuda û em bêjin ne ji civakê dixîn yani tu bêje em ji diyekî zav cuda dihatin wî çavê dimedin hêrin lê piştî salekî elhemdullah hinek rewşa wan li hemberê me û ya me li hemberê guher yani biyawe em digel ku ew piranî bûn diwarê ziman da axaftina ziman da piranîya wan yani Tirkiye axî bûn em kêmîne diman yani di nava wan de êdî me dîsa tesîr li ser wan çêkir yani ji ber wî em dibêjin yek kesek jî bi rastî zev girîng e di vî dozê da divê her kesek wî wesfê bide ser xwe û bikaribe yani bibêje ez ê meheqek di zimanê xwe xeber didim çi dibe bire bibe çimkî bi rastî yek kesekî jî tesîr li ser gelek kesan dike çend kes tesîr li ser yên din bi biya we yani em xwe digihêjin hemû civakê û îro cînarên min wexta ku bi min re xeber didin yekser êdî bi rehetî Kurdî xeber didin qet nakevin zimanê Tirkî wexta ku çav li zînê dikevin keçika min derkeve derve zarok wî dibînin zarokên biçûk wî dibînin yekser bi Kurdî xeber didin wexta em diçine bazarê kesên ku êdî me nas dikin ji dûr ve da êdî dizanin em kîne çawanin mesela em diçine firûnê carê serpiyatiyekî wisa hevjînê min jî çêbû hat malê behs kir got ez diçime firûnê Mirkekî xerîb li wir bûye bi Tirkî xeber daye yekî ji para da dîtiye ku ez im gotiye bana Tirkî xeber nede bi Kurdî xeber de hatiye û yekser Kurdî bersiva daye tenê yek nanekî yani nanekî ji firûnê distine ji bo wî jî di wir da yani têkoşîna li ser ziman berdewam e yani bi çawa yani bi vî awayê têkine egleb yani digel yên ciyên fermî jî jiyana normal da jî bi vî awayê em tev digerin helwesta cînarên me jî yên derdora me jî bi vî awayînin yani êdî ew jî diguherin guherinekî em di wan de jî dibînin yani Belê baş tê geçtim rastî û ez ê her digel vî hewldanê bibim ji ber ku min ez her tim dibêjim hingê ku ez xwe nas dikim nastek ve dijim divê mirov radîqal bibe di zimanê Kurdî de divê mirov radîqal bibe pirsek hatiye kekî min ê hêja Bedran pirsekî kiriye we got em tenha nerexîstina zimanênin di heman wextê de em siyasî ne gelo bernameya ka we ya siyasî heye an na
Carek din ji wara serkeftin dixwazim. Pirsa me jî birastî jî ew bû ji ber ku Evîn Xan du caran got xebatê me yê siyasî ye. Car kekê min bedran jî bawerim wî awayê piskiriye. Fermo. بله Asmîn Xan jî گویم dikare bersî bide, Evîn Xan jî dikare bersî bide. نکردم Böyle evin tür dersi bir de. به من وقته هم سیاسی نه بله یعنی ما شو قلت ام نه رخصتنك زمانی نه زمان جبو خبات ما و جبو ما بنجهينا چونكي ام تمثيلية نتوي كيدكن ام تمثيلية ملت خودكن ام خباته کی رزگاری خواز دکن تیکوشنه کی رزگاری خواز دکن ام وی کی هلبت به زمان خود کن یعنی دور دا زمان جبو متشته کی جدا yani emşev cüda nakim yani bi xebatên para çünkü tu wexta xebata yani rêxistina têkoş rizgarî xwaza miletekî bikî vaya tê mane ku dibî tu bi me ve bûyî zimanê bikî yani şi alternîfekî din ne mümkün e bi me ji ber wî jî yani ziman ji bo me tiştekî esasî ye bingehîn e emşev cüda nakin yani ev li vir be ev li vir be em li ser vî bingeha zimanî û li ser nasnameyên xwe neteweyî em rêxistina xwe me ava kiriye û rêxistina me jî rêxistinekî siyasî ye yani ev tiştên ku em dikin ji xwe tiştên siyasî ne yani ez barim pirs ku tê yani tiştê ku dikin mesela siyasî çi hene yani ev tev ji xwe têra xwe siyasî ye yani helwestekî tenê tu rabî li ser zimanê Kurdî tu bibêjî ez zimanê dagirkeran red dikim vaya bi tena serê xwe ji xwe helwestekî zav siyasî ye vaya helwestekî wisa em bêjin çandî nine zimanî nine bi tenê çimkî sîstema jenosîdal bi tunekirina zimanê te heqîqeta te heqîqeta neteweya te gav gav ji holê radike yani jenosîdek domdar heye li Kurdistanê ev jenosîda domdar gav bi gav û yekser li ser zimanê te ji holê radike te tune dike li ser ev tunekirin çawa ku li ser ziman tê kirin ev tunekirina zimanî tê wî maneyî ku tunekirina neteweyekî miletekî ji derkeve holê jê yani ev jî dîsa çawa ku tunekirina vî zimanê dibe tiştekî siyasî tiştekî neteweyî helwesta me berteka me li hemberî vê sîstema jenosîdal berxwedana pasîv jî her wisa bi tevahî sîstemekî em sîstema ku em behs dikin siyasî ye tu vî sîstemê red dikî dişûna wî de tu jiyanekî bi Kurdî ava dikî jiyanekî ku bi Kurdî hatiye avakirin tu wek alternatîfekî datinê li pêşiya vî sîstema jenosîdal ev bi tevahî tiştekî siyasî ye tiştekî çandî ye tiştekî em bêjin edebî ye yani her tiştê li xwe digire em çawa dibêjin di hemû qadê jiyanê de tê wateyê ku em di hemû waran da em helwestekî me heye em bi vî helwesta xwe tê manê ku helwestekî bê li hemberê çanda serdest heye li hemberê müzika serdest heye li hemberê edebiyata serdest heye li hemberê zimanê serdest heye li hemberê em bêjin dav û dezgehên serdest heye çimkî redkirina axaftina vî zimanê redkirina vana tevan e yani ev jî bi têra xwe helwestekî siyasî û xebatên me jî li dor vê çarçoveyê dîsa yani ne tenê sonda jiyana bi Kurdî em dibêjin ev tenê çalakiyekê yani ji rêzê çalakiyan û cure çalakiyan dê çalakiyekî be ev tenê destpêk e dê çalakiyên me yên zev tundû jî radîkaltir dê werin dê çêbin ev mesela dê ne yên zimanî bin yên li ser mijarên cuda bin wê demê dê ji formata yani hinek Wek mînak ku ser zimanê nebe wek mînak li ser mijarê çi yani vê gavê em tam eşkere nakin xebatên xwe siber roj em dibêjin bira sürpriz ve ji ber yani em li ser dixebitin divê ez tê bigihim yani te got li ser zimanê nabe
نه ببیا وای یعنی مثلا ev çalakiya me li ser ziman bû lê çalakiyên me yên din bi ziman be dîsa lê ne mijar ne ziman be mijar tiştek din be mesela yani em ê dîsa mesela protestekî ragihînin yani jê em çalakiyekî din ragihînin lê ev ne li ser ziman be em ê dîsa bi zimanê kurdî bî çalakiya xwe bikin lê mijar mesela tiştek din be mînak heta fehm kirin gelan Ez hewil Yani- dikim. yani çalakiyên me yên dê cuda hebin li ser mijarên cuda li ser sîstema ku li ser me hatiye ferskirin li hemberê vê sîstemê em ê çalakiyên cuda darbixin belê yani ev çalakî jî dê sibero jî em ê ragihînin ji bo raya giştî wê demê dê baştir were femkirin ha ji ber ku çalakiya yekem li son de jiyana bi Kurdî em derketin holê egleb wekî rêxistinekî zimanî tê dîtin dê ne rêxistinekî zimanî ziman ji bo me çawa min gotiyan tiştekî bingehîne ew ê xebatên me yên cur be cur ji xwe henin jî yani belkî teorîk henin lê belkî pratik jî çalakiyên cuda em ê li dar bixin wê demê dê zêdetir tê bigihêjin ka tam em çawa Ez çekê tevlî hevûm bi rastî ji ber ku min wisa dizanî wê min viya jî bipirsiya ev ji xwe mamosteyê min ê hêja nemdoxana jî pirs gotiye wisa ku ev hewildana we sonda we bi zimanê Kurdî ne ku tinê bi axaftin lê divê bi nivîskî bi ewekî din jî bê daxuyankirin ev helwestê we ew em bêjin xwe daxuyaniya we lê tu vê gavê ji min re dibêjî min wisa fehm kir gelek ku min xelet fehm kiribe min rast bike tu dibêjî bi ser zimanê Kurdî em ê çalakiyên dinên tiştên din bikin yani wisa bi ser hişkî erê yani ev dibe zimanê Kurdî xwe wiha bêjim yani îro Türk bi zimanên xwe çalakiyên cuda dikin mesela rad min yekî protesto dikin rad min rêxistinekî protesto dikin vî yekî mesela bi zimanê xwe belkî normal dikin çünkü ji bo an ziman di astekî xeternak de nine îro ji bo me êdî ew ziman ji ber ku bîye termînolojiyekî cuda ciyekî cuda em dibêjin yani bi ziman em ê viyan van tiştan bikin ew bibe zimanî bi ziman em van tiştan nekin ew nebe zimanî yani li ba me tiştek wisa tune em dibêjin ji xwe ji bo me her tişt bi zimanê Kurdî dê were kirin siberoja û çalakiyên ku em ê li dar bixin jî dîsa li ser mijarên cuda bin yani mesela me got em ê sonda jiyana bi Kurdî bixin çalakiya me destpêkî ev bû ev tê wateyê ku em ê di hemû qadî jiyan de bi Kurdî xeber bidin tamam serçavem ya êdî me vî yekem em ê pratize bikin heta dawiya emrê xwe heta mirin em vî yekê bikin lê xebatên me yani pratikên me dê tenê ev bi vî nemîne bi vî sabit nemîne yani çalakiyên me yên cuda li ser mijarên cuda dê hebin yani em derkevin qadê em behsa çalakiyekî cuda bikin behsa protestekî cuda bikin em ê dîsa bi Kurdî biaxivin lê em ê dewr de mijarekî din dê behs bikin em bêjin em filan tiştê red dikin mesela ev tişt dibe ku tiştek din be yani em red dikin dê bi Kurdî xeber didin dîsa li wir yani me besta min ev bû tê geçtim Asmîn Xan winda bû bawerim erê baş em berdewam bikin Evîn Xan dedî ku hûn bi her mercê jî wisa berçavin yani wisa we dişopînin ku hûn endamên platforma ciwanên serbixwe ku bê bincavkirin silav Asmîn Xan ne ez ê Asmîn Xan bipirsim bila bersî bide ku hûn bên bincavkirin wê kî berdewam bike yani alternatîf heye belê hevalê me hene hevalên we hene belê baş e em ji wan piştrastin ku ew ê vê berxwedanê bidomînin
پر باشه پر باشه باش از آسمی خان دیسا شتا بپرسم داری ام هیچ از صد جاران بیجم کو کامارا ترکیه اصلا پرورده کردی قدخه گریه به سالانه به 1000 سالانه و هیجی دیگه و لیهون هیجی دبیجین همه وی سوینده بخون باشه اف سرهلدانی هولدانی ویرکی بون چه بو بله از وی پرسمش برکو کردین مش بلا وی بهیزن کو براستی جی بزانم که چه به بله خود بگیرم جخوا اف هیس ده هندره مدا و شرطیه سروکی بوسو هر سکی ج آلیای زد بگویچ ده پرسن ده قادا شرده دیگره وسا ام بیجن 100 متر 200 متر پاشتا بومبت دی او هیجی دیگره جی ده پرسن یا بیجن دقت ناترسی يعني بجاز هلبة ترسم يعني ترس هستك إنسانية ليه دهندري مداهيزك يوصا هيكو زورا ويترسيد به يعني أمجي دقارو وصا بيجي يعني دهندري مدا هيزك يوصا هيكو زورا ويترسيد بكو هول ده ما دافت ده كو أم رابن في برخداني لدار بخن وی هلوستی دیار بکن جبر وی یکی اسکارم وسا شباندنه که وسا بکم بيجي هر بيجي باشا اوین خان دادی ما اخافت اوصل سر چالاکی وانی یکم کو سر سوندا زمانی کردی بکل لقضا شیخ سعید و چکر يعني هون خود تخوازم بگین همو امیجن گلین ما کردان هون چه دکن چاوا دکن که هون خواه بگین وان به چه ریه به چه آوائه بله يعني فيجا في خبات ما پرانی يعني بريا كومن خواندني برنامه خواندني بروچن ام دوان برنامه ده پرانی جوانتی ویگا وی برای جوانان ام بربلاو دبن سبروجه ده چالاکین مین کو امل دار بخن یکسر بری وان چالاکیان ده جواکی به امی بانگ ده جوانان لو جواکی بکن her dem de banga me devam bike her dem eme gazi bikin hem bi pratika xwe hem baki yani bi pratika xwe şahsi em bejin di nava jiyanê de em daim daxwaz civakê bikin yani di vî helwesta xwe da domdar nebin dev ji vî helwesta Türk bûnê û em bêjin Tirkiye bûnê berdin hem jî bayekî rêxistinî yani em van daxwazan ji ciwanan û ji civakê bikin bi hevra em bikaribin vê têkoşînê bimeşînin. Ev helbet yani girse bi pratikê diguhere, bi pratika berbiçav diguhere. Wexta ku tu pratikekî bidî ber çavê civakê, civak gav bi gav dê pê bihese û kesên bi vîya wê îro di nava civakê de jî zefin yani ez wî jî bibêjim yani ew tişta ku me îro pratize kir û me sonda wî xwar berbelavkirî di nava civakê de heye yani kesek em bêjin li ciyekî cuda bi tema serê xwe di vî helwestê da ye yan jî çend kes di vî helwestê danin lê haya kesî şevdûtune haya wan şevdûtune wexta ku tu bayekî rêxistî derkevî pêşiya vê civakê tu yê wan em bêjin kesên cuda û haya wan şevdûtune organize bikî yani em ê dê wan kesên ku li ciyên cuda di vê helwestê danin yan jî di vê fikrê danin organize bikin bayekî rêxistî em ê wan daxwazan wan pratikan bîne ba hevdû û enerjiyekî derxine holê û bi vê enerjî dê
Musa Pır baş. bawarın tesir ser girseyan çê bike. Di vî wê girse dê biguherin gav bi gav. شخوا پرسان بجي أبو يعني راسته نكو أمبيجن أف حولدانا و پر بيروزا اللي نكو يكام جارة ب أمبيجن بله. ديرو كي حتى هذا حولدان كيف جيبه نظام بأوايا كي تشيبويا اللي سر نكفتيا كو أسيميلاسيون وصلت ناف ما كردانا تشيبويا هون باور دكن از جوا هر دو كان جيبر كاكي فريد هرجينيتا نوصل Bele bele آه. hevjinî min e. بله بله شخوا او اخافتنا ویجی هات سر اکران ام ویجی گدار بکن هون باور دکن کو هونی بکارن تشتاکی جدا بکن حتی کو نهات یکرن کو کردی بونه بدن حسکنش بو گلی گشت گلی ما با کوریان و کو براستی جی بیجن اری راسته دوی ایدیم جی سون بخون Bele. Ez bibêjim paş. اجو هر دو کیان بسن Bele bele. Yani di xebatekî rêxistî de şixwe gel ku bawerî tune be tu nikarî bi salan berxwe bidî. Yani di nava salekî de herî zêde em bêjin ya jî 2 sal tu şixwe nekarî bi werî vî astê jî pir weşî û biçî. Yani bawerî ji bo me tiştekî biringehî new jî. Yani ger baweriya me nebiya şixwe wekî din tu hêzekî me tune. Yani tu piştgiriyekî me ne jaliyê malbatê ve ne jaliyê exreban ve ne jaliyê tu kesekî ve tu piştgiriyekî me tune. Tenê piştgiriya me ew e ku baweriya me ye. Yani ev bawerî nebiya me netkarî berxwe bida me netkarî em heta vê derê jî batiban. Yani tişta ku îro raya giştî dibîne tenê encam e. Di paşxana wî de helbet zehmetiyên zaf dur û dirê jî hene. Yani mesela me berê xwe da Kurdistanê me mal bar kir em hatin van deran, hevalên me ji cê cuda hatin van deran, malbatên me li paş me man. Yani vana tev bi têkoşînekî derketin holê, bi baweriyekî derkete holê, yani bi zehmetiyem baweyekî me pişta xwe da baweriya xwe digel vê baweriyê em meşiyan em di ev baweriya me heta jî înşallah berdewam be. Yani bawerî û hêvî bi min ji bo rêxistinekî û ji bo girseyan du tiştên bigihînin. Yani ger baweriya civakekî û hêviyekî ji bo civakê hebe neserkeftin ne mimkün e. Tişta ku civakan bi ser dixe hêvî û baweriyê xeyalin. Yani divê em bikaribin xeyalên siberojê bikin, divê em bikaribin bawer bikin ku em ê bi ser bikevin. Tişta ku sîstema jenosîdal pêkanîtiye jî yek ji wan ev e ku xwestin hêviya miletê Kurd xud bikin, jê ji wan bibin û baweriya wan bişkînin. Û tişta ku îro zav zêde bi ser ketê jî di nava Kurdan de ev e, ne ku hêza Kurdan e, ne ku qeweta Kurdan e, hêvî û baweriya wan e. Tişta ku şikestiye. Yani ger ev jî ez dibêjim bi PCS platforma ciwanên serbixwe de ev hêvî û ev bawerî de zêde be, bi vê baweriya û kesên ku rawestiya bûn, kesên ku baweriyê wan êdî ber bi xilasbûnê ve çûbûn, bi rêya platforma ciwanên serbixwe ew hêvî wan dîsa zindî be, ew ê dîsa bikaribin teheyûlekî, xeyalekî ji bo siberoja Kurdistanê bibînin û xeyalekî dîsa ji xwe bikin ku ev xeyal de serxwebûn be, serfirazî be ji bo Kurdan. هر بيجي أبين خان أسمين خان تلفري Bele dengê min tê dibe ku Bele. yani me her henekî pirsgirêkekî teknîkî rûda mihabin. Aha. Yani ez devam bikim heta dengê me hat lê dengê me xwe ku bizanim ku yani ez نا فرصة كات دبي أم حمو بخوينن إذا كي جوا بخوازة ببرسبينا قالوا هوني بتسنة بالزمان قد تيرن أنجي هلوس وأرمان جاوي خواندن ونفسانا كردية بتسنة
به پیوی نابه دی خوندن و نویساندن جی آرمان جوابه کی جواد خوازه برسی بده فرمو. ولی از کارم ورس بدم یا شخواه من زمان کردی گریه ناون داخواه یعنی ام نها د پرانی جیانا خدا کردی کارتین یعنی جبوی انویسی جی قصد کم چونکه جارنا مثلا د گوتوبه جمعه دا دبکو ام پرتوکیل ترکی بکار بینن لی هر دم زمانی گوتوبه جمعه کردیه yani em dema nav hevda bi hevra daxivin gotûbêjan çê dikin nîqaşekî gengeşekî fikrî felsefî dikin em her tim Kurdî bikartînin û nivîsê xwe de jî aynî wisa em Kurdî bikartînin tenê carna em bêjin xwendinên Tirkî êdî ji mecbûriyetê ji mesela çavkanî zêde tune bikin em mijarekî ser mijarekî em ê guftûgû bikin gengeşe bikin eger ser wê mijarê pirtûk tune be em bi Tirkî dixwînin lê gotûbê jî xwe bi Kurdî dikin. Evîn xan gotnê te heye li ser vî wê pirsê? Belê. Yani çi Asmîn Xan destnîşan kir yani bi rastî jî duwarê çavkaniyan da yani kêmasî duwarê zimanê Kurdî da yani çavkanî zimanê Kurdî de ki zêde ne. Mesela ez xwazim pirtûkekî li ser civaknasiyê yani bixwînin û bi hevalan re ser wî tahlîl bikin. Yani mixabin zaf yani li ber tunebûne yani pirtûkên wisa tunin. Yani ev kêmasiya me Kurdan e mixabin. Helbet tişta ku yani wekekî me nivîsiye yani daxwaza me jî em jî dixwazin xwendinên xwe jî bi Kurdî bikin. Lê mixabin yani ew derfet hê nehatiye wî astî yani ev ne bi me tenê divê em tev bikaribin yani tiştekî bi vî rengî bikin bikaribin yani pirtûkên Kurdî di hemû weran de wergerinin Kurdî li ser her mijarê wergerinin Kurdî ku bira çavkaniyên me zêde bin em bikaribin ser van çavkaniyan xwendinên xwe bikin. Yani lê nivîsandin jî dîsa her wisa nivîsandina me jî yani bi Kurdî em qed dinivîsînin hevalên me bi xwe yekser em bi Kurdî dinivîsînin dîsa yani piranî bi vîya wayî lê sonda me li ser xeberdanê ye yani em dibêjin em ê bi Kurdî qise bikin li her deverê li ser nivîsandin û xwendinên din evso lê dîsa jî em bi Kurdî dinivîsînin lê xwendin mixabin yani gel pirtûkekî Kurdî hebe li ser mijara ku em dixwazin mesela bixwînin û li serê baxin gel Kurdî be yekser em Kurdiya wî dixwînin lê gel Kurdî tune be mecbûr dibînin Tirkiya wî dixwînin yani. Belê te geçtim. Vaşa saatekî borî du pirsên min mane ez wana jî bipirsim û bi rastî jî bînerên me jî gelek peyaman dişênin lê çavê min nabîne êdî ez pîr bûme çavê min nabîne hewiyan nikarim bixwînim lê gelek spasî dikim ji wan silav didin me kesa pîroz dikin lê bi taybet gava ku pirs hebû min xwest ku pirsan bînim li ser ekranê wek din Asmîn Xan ez diyaş te bipirsim Evîn Xan ku tu bixwazî tu jî dikarî bersî bidî armanca we ji bo pêşerojê çi ye? Erê Evîn Xan hinek tiştan got lê got ez nabêjim çalakî henin lê Asmîn Xan tu bêje çi ye? Çi heye? Pêşerojê de çi heye? Armanca we çi ye? Fermû. Belê spas ji xwe em bi armanca rizgarkirina welatê xwe derketine rê yanî dema me li Amedê li qada Şêx Seîd Mesûn xwar me wê hedefê daye ber xwe ku em ê êdî ji vir şûnda 10 sal şûnda yani diyar nîne lê me wê armancê daye ber xwe ku em welatê xwe ji bindestî rizgar bikin û ez vê jî bêjim yani em
mecbur mane ku em rabin derkeva qade yani çünkü li Kurdistanê mixabin rêxistinekê wisa li gorî dilê me tune ye yani mixabin em ketin nava lêgerinekê yani tu rêxistinê mesela bersiv nedaye me ji ber vê yekî em mecbur man ku bi xwe rabin xwe tiştên wisa bikin çünkü em di nava rêxistinên heyî de ji xwe me bihelin biçin yani dewr da serkeftin tune ye yani li gorî me serkeftin tune ye ji ber vê yekî em rabûn armanca me jî diyar e ji xwe rizgarkirina welatên xwe lê yani dîrok çi nîşan dide em ê bi hev re bijîn bibînin hêvîdarim ji vir çend sansiyona da em di welatê xwe de azad bijîn em rojan bi dilgermî bi dilxweşî bibîr bînin بيجي اللي از تخوازم تشتكي وها ببرسم جمرة بيان از ويج تزانم از اجي تزانم بيان جهات قاوا كوهند بيجن كسك بشكرينا كه تو سازي بشكرينا كه اللي از تزانم كو بلاتفورما جوانين سر بخوا هفديتن ديگر هاوكر پارتی مالات پاريزي كردستاني و دوي جوينه دا و شديد يعني هيا وبشكري بكن هنا بشكري هفدو بكن لجوروا أبين أم تدرس بكن بله yani berya çalakiyê şa me hevdû nas dikira yani têkiliyê ki me dostane heye bu an re em ser hevda diçin tên yani lê bayekî rêxistinî ne bayekî em bêjin têkiliya me bi hevdûra hebû yani ne ku em di nava hevda ne bayekî rêxistî di çalakiyê de jî hatin qadê piştgiriya me kirin li wir ji bo rewş çimkî ne diyar bû yani em ê batiban deste serkirin ew tiştek bibiya nebiya rewşekî ne diyar kirî bû yani li wî derê ew jî em dîsa helbet daha da jî spasiya wan dikin yani ew jî û dîsa serokên partiyên din jî hatin wir û haya me mesela jiyên din tune bû yani ji em bêjin kesên ji PKK me dizaniya de ew werin li wir piştgiriya me bikin çimkî me agahdar kiribûn gotibûn em ê werin yên din me ne dizaniya me li wir dît gelek kesan em spasiya wan tevan jî dikin yani ji bo piştgirî ji bo me girîng û moral از جوك اندام أكيد سباسيا عندك بله yani ji bo me moral motivasyonekî bû piştî wî jî em çûne ew kesên ku hatibûn li wir piştgiriya me kirin em çûne serdana wan wek yani ew spasiya wan bikin ji bo vê armancê yani me çû serlêdanekî kir baş derbas bû yani hêviya me û yani hêviya me ji bo siberojê daxwazê me ji bo siberojê ji bo Kurdan heman tiştin ser van daxwaz û hêviyan yani me xeber da ew bi rêya xwe bi metoda xwe dê ji bo siberojê bixebtin em li gor xwe dê bixebitin lê piştgiriyekî bi vîya we jî dê hebe yani ji aliyê me ve jî yani ger yani em bi vîya we dibêjin îro rêxistinekî bikaribe ji bo siberoja Kurdan reçeteyekî bi rastî jî kêrhatî alternatifeki alternatîfekî yani pêşkêş bike li gor me tune yani ew jî yani duwarê daxwazên wan da dilê wan da em dizanin yani ji bo Kurdan ew jî değişin lê wek alternatîf yani pêşkêş bikin ji bo çareseriyekî em wek çareserî nabînin ji bo Kurdan ji xwe me bidîta bi em ê diger di nava wan de bûna yani hewce nedikirine rêxistinekî cuda ava bikireva lê em dibêjin yani bi wan metodan nabe bi
وی شێوازێ نابێ ئەم li gor şêwaza xwe tê dikoşin yani siber rojê dibe ku yani em wisa daxwaz û hêvî dikin em dibêjin dê serxwebûna rizgariya rêya têkoşîna vî milletê dê bi platforma ciwanê di ser bixwe be çünkü tişta ku em îro pêşkêş dikin hem bayekî teorîk hem bayekî pratik bi rastî jî zav bihêz e û çaralî bersiv têda di xwe de dihewîne û tişta girîng jî dixwazim vî jî me qet bibêjim kodên civaka Kurd yani kodên civaka Kurd di partiyên din da bayekî giştî em nabînin lê di PCS'ê da kodên civaka Kurd henin yani bawerî, niştimanperwerî û mirovdostî yani bi me ev her sê xal sê xalên bingehînin û kodên civaka Kurdistanê ne ev her sê kod ji ber ku me di xwe de hewandiye em dibêjin tenha em dikarin temsîliyeta vê civakê bikin û pêşkêşiya serxwebûnê rêya serxwebûnê bikin lê di xebat û tevgerên din da em ji van yek tenê dibînin yani ji em ji van du xalan tenê dibînin her sî bi hev re yên ku hatine di rêxistinekî de partiyekî de her sî ku hatine ba hev tune ne ji ber van sedeman ji em dibêjin di wan da serkeftin bi me nemimkün e lê ji bo piştgiriyê tê em helbet vektirîne yani ji hemû rêxistinan بله آسمین دنگ ji de telata te bağırım Asmin Xan got nekte heye li ser vî mijarê Asmin Xan dengê tê dengê te tê belê ez jî wekî yani ez jî yani heman tiştan ez ê jî bêjim başa ez vî pirsê te bikim siber rojê de pêşve rojê de em ê haw bikin ez vî pirsê bipirsim cazê ji Ozan tika bikim bila kekê Ferîd jî bîne ser ekranê ew gotinê wî sondê wî jî em bibihîzin û du razê gotinê wanê paşî bikirim ê ji we herdukiya û du em ê biqedînin lê Asmin Xan astengiyên siber rojê ji bo we çi ye yani çi ye astengî henin ji bo we wê astengî çê be ku çê be çi ye belê ji xwe yani dewleta Tirk li Kurdistanê li her deverê saziyên xwe ava kiriye yani bi her awayî ji mera wê astengî derbixe ji xwe di dibistanên wê da perwerdeya bi zimanê Kurdî qedexe ye belê yani ewekî perwerdeyekî qismî hilbijartî heye lê ew jî yani ew jî yangê de wisa ye di paşxaneyê de tiştên din hene yani çi pirsgirêk derkevin jî me vana daye berçavê xwe em zanin evê gelekî pirsgirêk jî derkevin yani em li vê derê bi hev ra derketine meşeke dîrokî yani rêya me bi ku da jî here em ê di rêya xwe de berdewam bin her bijî û ez vîya ji bêjim evên xangava din Musa derî gava ku te got pêşa rojê da wê wîsa çalakiyên din çêbin bi rastî min jî xwe wisa nefhemî kir ji ber ku min wekelek em bêjin lêkolîn kir ger hinek ciyan da jî we rexne kiribûn min xwest ku bi gotinên we hûn wan rexneyan pûç bikin lê nebû em bêjim bila bibîne carekî din wek din em gudarî kekê Ferîd bikin Ozan Can tu amade yî
Em saraki vekerina em şekile dinama bile jenosik kariye da. Bendesti kadera dibeti memine em de kadere mazmargın em de kadere rastgın em jilhala bank amigeli Kurdistan için evji beştari Evet, misafirlerle konuştuğumuz çerçevede açıklamaya devam ederseniz, grup temsilcisine aksi takdirde görüşmeye davet etmek durumunda kalacağım. her jwan ekime, her endam ekime beştari yapar. Her zaman motivasyona mesuliyetir bike, onunla netkamayı, mezendir ve berberatır bike. Hem saraki desteğiyle, ben de saraki radikaltır ben Kudayı, Kurdistan'ı digelmeye, hatta hem digel doza bakın. Son bi navê Xwedayê Kurdistanê. Son bi navê Xwedayê Kurdistanê. Son bi navê Xwedayê Kurdistanê. Ez ê ji niha pêda li Kurdistanê di hemû qadên jiyanê da bi Kurdî biaxivim. Ez ê ji niha pêda li Evet, Kurdistanê polis tarafından yapılan ikinci ikazdır. Tamam, grup temsilcisi Avukat Bey, kameraların arka tarafından görüşme talep ediyorum. Arka taraf, kameraların arka tarafı. Belê. Ez ê ji niha pêda li Kurdistanê di hemû qadên jiyanê da bi Kurdî biaxivim. Hey, Çevik Kuvvet Unsurlar sesleyen aracın yan tarafına yaklaşsın. Heta hemû miletê Kurd li welatê xwe di hemû qadên jiyanê da bi Kurdî biaxive, ez ê divê têkoşana xwe da berdewam bim, ez ê berdewam bim, ez ê berdewam bim. Çıkar, burası. Ez jî her berdavım, ez jî her berdavım gava hakme Kurdistanê her timezê bi Kurdî baxivim, ew sonda min xwe zû de heye wê her berdawam belê bi rastî jî ez wek derwê Kurdek derwê welat sat bêjim li wir rewşa we gelek cudatir e lê ez dîsa jî vî hewildana we serhildanên we wêrekbûnê we pîroz dikim hêvîdarim ku encamekî wisa cuda bibe ku bibe dîrokî û îdî em bibin yek. Erê êcaz ez gotinê wanê dawî bihîzim Asmîn Xan pêşî bi te dest pê bikim, Evîn Xan bi te dawî bikim. Gelek spas dikim, gelek spas dikim ji bo we, gelek spas dikim ji bo endamên platforma ciwanê ser bixwe, gelek spas dikim ji bo bînerên min ên hêja. Hîvîdarim ku em ez dîsa wek caran, 15 caran bernameyê berdewam bikim çi ji destê min hatî. Fermo Asmîn Xan gotinên xwe bêje. Belê. Ez jî spasiya te dikim û ez xwazim ji bang li hemû miletê xwe bikim ku ya em eger bibin yek tu kes nikare li hember me bisekine. Gotineka Şerefxanê Bilîsî heye di şerefnameyê da dinivîse dibêje kî welatê Kurdan dagir kiribe di encamê da dîsa mecbûr maye û welatê wan teslîmê wan bike. Yani eger em bibin yek em di têkoşîna xwe da berdewam bin ew ê dagirkerên me yên îro jî poşman bin û welatê me terk bikin biçin. Dubare spasiya te û hevkarên te dikim. Spasiya çapel medya dikim û silavên xwe pêşî hemû gelê Kurdistanê dikim. Her vêjî Asmîn Can. Asmîn Xan. Fermo Evîn. Belê ez jî destpêkî yani spasiya te û çapel medyayê û hevkarên te tevan dikim. Yani ji bo vê derfetê daxwazên me dê ji bo civaka me ji xwe di tiştek ku em pratize dikin daxwazê me dê ew be ku ew ê jî werin tiştek ku me pratize kiriye heman tiştan pratize bikin
و گاو به گاو بر بجیانه که کردی کردستانی ام بمشن به هبرا یعنی به خوات و هیوی و باوری سرکفتن ممکنه هیوی دکم هیوی دارم کو یعنی جواکا me ملت me دیسا او هیوی اوان باوری اوان زندی به ببن سدما خیال سبروجی وک پرکی دنابر وان خیالان و جواکی دا سرکفتنی جوی رد خازم سپاس دارم جبو تماشاوانش سرکفته جبو ما حمویان جبو ما حمو کردان براستی و از بیاجی بیجم از دکارم بسر ناوی خواهک اوین تطوان بیجم بسر ناوی چارپل مدیا بسر ناوی برنامه خواه تبورا میترای گاوا کو پیوستیا و هب و کوهین داخویانیه که بکن ده طورا جیواده دا منتکارن لمن بگرن از آماده من باشم سپاس دارم مالیا سپاس gelek spas. دوی ام دیگر هب بن دوی تکوشینه دا دوی اصاب بن وینرین هجا وینرین تنبورا میترای گلک سپاس تکیم کن وشتار بون امیدی سهر ببینن اوزان جان سپاس جبو تجی جبو کدین تجی شواب مینه خوش Şevkaş olur. خوش